Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Xuşk û birayet rojîgir, xuşk û birayet qedirgiran, ev e roja sêzdêm geşnê ku du bernamê peyama Remezanê ku peyama me ya vê neqlê bû çî em keyfxweş în di Remezanê de. Eksî dersa çûyî bû çî em keyfxweş bîn, peyama çûyî bû çî em xezeb me digirî, bû çi em aciz bîn, bû çi em toret bîn, bes bû çî em keyfxweş în di Remezanê de. Dê bînî Remezan dê xilas bî û dê bîte wextekê dî Şewal û dê çend rojek çin, her yek dê bêjî di Remezanê de geleka xweş bû, Remezan bû min geleka xweş bû, Remezanê gelek keyfa min tat, Remezanê nizam bêîtîbar me'l ilm gelek zehmet jî dibir. Yê hey dukandar e, yê hey felah e, yê hey cûtiyar e. Yanî her yekê me wekî dûv dûv gorey şûlê wî û kesabeta wî dê bînî her yekê ji me mesela hindek şûlê destî de hey. An hindek tiştê hey bes boçî ev mirove tosan e. Ber hindê çinkî hinde tiştayê dibînin ku îhtîmal e şuûr pê nakin an tiştekî la şuûrî ye heta hedekê. Em sehkînê hindek cara mesela keyfa mirovî têtin Remezanê de mirov yê keyfxweş e, mirov yê beşoş e. Mirov heta mesela dêbînî wextê Remezan xilas dibîtin her wekî mirovî tiştekî xwe yê berzekî. Yani du roja sê rojeka dêbînî mirov yani neyê tebîî ye. Vêca ne bes ku sihetê û ku xwarin û vexwarin e, hema di xiyala xwe de, di hizra xwe de mirov neyê tebîî ye. Boçî? Çimkî tiştek ji mirovî çû û me şiûr pê nekiriye lezzeta wê çi ye. Yanî em zanîn em ê keyfxweş bûn bes ka lezzeta wê, xweşiya wê çi bû em pê keyfxweş bûn me nezaniye. Em dê bêjîn has ber van tişta ye. Çimkî gelek tişt heyîn bes em dê hindek tişta înne derve ji wê Remezanê de hindek nuqte ne ku em bêjîn ji ber vê em keyfxweş în. Çimkî yek ji wana di Remezanê de hîdayet bo mirovî ya hey. Hîdayet yanî eve ye ku rêka mirovî ya ron e, rêka mirovî ya vekirî ye, rêka mirovî ya diyar e. Rebbil Alemîn Quranê dibêjin Şehru Ramazan ellezî unzîle fîhil Quran huden lînnasî huden lînnas hîdayet bo mirovî ya hey yanî ku mirov tiştê mirov yê ron e ya aşkira ye yanî mirov namînte mehtil şûlê mirov namînte mehtil tişta de dêbînî mirov berdewam yanî yê keyfxweş e ev e yek ji wan nuqta ye ku heyva Remezanê ha ev e tê de mirov yê ji ber vê yê keyfxweş e yanî hemî gava şûlên mirovî umûrên mirovî alel ekser Allahu alem yanî meşiyên û birêve diçin xwe heket û çe dayerekê jî dêbînî fermanberekê li wê rê muwazifeke Wextê îstîqbala te diketin gelek bi ciwanî û muamela te sehel ket û meşîndin bo çî eve dê bêtin çinkî Remezan e û an ber Remezanê û ber xatira Remezanê û sehkê çinkî eve hemî hîdayet e vebûna rêkê ye bo mirovê misilman û yê camêr. Lewma eke em sehkê nê tiştekê dijê tê de heyvê heyvê de. Welew dê babetekî xas, peyameka xas dê bo vê rojê bîdin, bes çinkî ji ber vê rojê eve ye ku şeveka di vê heyvê de bêne şeva Leyletul Qedr. Ew jî bîte egerê hindê ku mirov keyfxweş ket, ku mirovê tê de bextewer bît, ku mirov vê heyvê de yanî şevek tê de mirov yê bextewer bît vê şevê de gelek tiştekê berketî ye, gelek tiştekê ciwan e. Gelek tişteke ku mirovê bextewer bît yanî jiyana mirovî, dilê mirovî aram bît, em di keyfxweş bîn. Wekî Quran bêjte me înna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Yanî Quran Ya hatiye xayê şeveka qedr û qîmet da. Ev şeva hizar heyva îbadetê wê. Tu îbadetî bikey hewekî te îbadetê hizar heyva kirî. Ca em bêjin Xwedê rizqê me aha di vê şevê bêxîtin. Xwedê rizqê me di van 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 tişta bêxît, hîdayetê da bêxîtin. Çimkî gelî bisilmana heke em sehkeynê hîdayet, Şeva Qedir û gelekî dîwekî wa eve ye ku yêkadî mexfîret e ku gunehên mirovî têne xefrandin. Yanî çawa? Gunehên mirovî têne xefrandin. Pêxemberê Xwedê dibê silav ser bin Men same Ramadanan îmanan we ihtisaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Teşbîh keyn mîthalekê bînîn êkê di sicnê ve û guneh gelekî li ser heye û cerîmeyê dikirîn û hema qadî hakim bêjîtin heve hate efîkirin îfraca vî derket. Tu bi xêr biçî û here mal. Dê çendê seîd bîtin? An dewr û berê dê çend keyf xweş bin? Gelek. Em jî gunehêt me bêne xefrandin. Çimkî pêxember bidin, ew ê bi rojî bîtin. Ew ê bi rojî bît Remezanê de. Men same Remadanen îmanen we îhtîsaba. Yanî hesêb ket xêra vê û ecrê vê û îman pê hebît, bawerî pê hebîtin. Şunî ecrê wê hesêb ketin. Heke mirovî bawerî bi tiştekê nebît, heta tu bikey jî mirov ciwan naketin, mirov mureteb naketin. Dê dê yanî her wekî em kurdî bêjin her çîvekî li batanekê dit. An her tiştekê dê ji erdekê hîtin. Bes wextê em Me îman pê hebît, her qadiyeka te îman pê hebît, her îbadetekê te îman pê hebît, her şûrekê te îman pê hebît, dê can key. Hema mirovî îman pê nebîtin, mirov neşê ciwan bigetin. Ece lewma pêxember dibêjtin, gunehê te yê berî hingî dê xefirin. Bes kîj guneh em têkelêk nekeyn. Ev ew guneh in yên navbeyna mirovî û Xwedê de. Ne navbeyna mirovî û însana de. Gun navbeyna mirovî û însana de tabi'ê gerden azakirinê ye û tabi'ê tewîza ew ê gunehê ye derheqa wî mirovî de. Ev e bes behsê navbeyna mirovî û Xwedê Teala de ye. Eger nivêja yekê çûbît, eger yekê carekê rojiyek negirtbît, eger yekê sitayek kirbît, eger xefletek bo yekê çêbibît, ev in behsê vê ye. Çimkî ev e navbeyna însanî û Xwedê de ne. Bes yekê diziya yekê kirbît, yekê malê yekê îna bît, ev e behsê wê nîne. Îcar ji ber hindê em keyfxweş în ku Rebbil Alemîn gunehê di mirovî dixefirînîtin. Her wisa wîqaye bo mirovî çêdibît. Es-sewmu cunnetun, Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem, rojî wîqaye ye. Wîqaye yanî we naket mirov guneha bike ser dinyayê. Ser dinyayê em guneha nakin. Dê xwe ji guneha deyne paş, axivnet kirêt, axivnet xirab, guhdariya kirêt, guhdarî bo axivna kirêt, meclis û civatêt mirovêt neyêt şer'î, neyêt camêr, em jê em nerûnine xwarê. Ev e hemî siyane û bi wê ye. Ev hemî wîqaye ye bo wê û ji bilî rojî wîqaye ye bo mirovî roja qiyametê ku eve ye dê bîte wîqaye bo mirovî. Me bawerî pê hebîtin. Eve em ji ber vê keyfxweş în. Her wisa keyfxweşiyeka dî me ya heyî. Ji ber hindê em keyfxweş în û em şiûr gelek cara pê nakîn. Çimkî di vê heyvê de mirov têne azakirin. Wekî berî dersa duhî me gotî mirov têne azakirin. Ebd, însan, itqun minen nar gelek têne azakirin ji agirê cehennemê. Yanî wextê mirov bête azakirin ji agirê cehennemê. Wextê gelek a dê ben bêjtin gelek mirova me yê di gulê bûn me yê dîtîn ka seyda bes tu raweste ez da bi xwe bo te behsê qisa xwe bikim wextê da min bene îdamê hukmê îdamê danaye ser min hukmê îdamê dana ser min êk dê bêjît û da min ben bo îdamê rojek duwêt man û te hin dît ferecek hat qerara reîs dewle qerara nizanim kê efwa ber kê nizanim Kê kurek bû ez efî kirim, kê nizam çi kir ez efî kirim. Yanî bi hundê sehkeyê ev mirov hat azad kirin. Çend keyfa wî tê. Çend keyfa wî tê ku bes nehate îdam kirin. Ev jî ha wisa em şiyar bîn gelî bisilmana ku em beyna ed vê heyvê de ku em dihêne azad kirin. Ku vê heyvê de ku Rabbil Alemîn gunehê me xefrîn. Di vê heyvê de ne ku heyvê dî dana xefrîn, bes ev heyva guneh xefrandinê ye. Heyva lê zivrîna me ye bo emelê me. Heyva lê zivrîna me ye bo me. Lewma em bêjîn êka dijî ya heyî ku eve ye dergehê rehma Xwedê Teala ser mirovî vedibin. Ev dergehe vedibin ser mirovî futihat ebwabul cenne. Dergehê di biheştê yê rehma Xwedê vedibin ne ku wala Şe'banê û Recebê de û Şewalê û Zîlhîccê û Zîlqe'dê de dergeh dê hîne girtin. Hemî gava dergehê rehma Rabbil Alemîn vegîne. Bes di vê heyvê de dergehekî heyî ku mirovê rojî girt wî dergehê re çîte jor ve. Ew jî Babul Reyyan e. Yanî di vî dergehî de mirov çîte jor ve. Wextê mirovê bisilman di vî dergehî de biçite jor ve dergehekî xas hebît bo rojî gira mena wê Ev ye ku fedlê rojiyê ye, keyfxweşiyê dide mirovî. Me bextewer diketin rojî van tişta. Her wisa seadeta ruhê dide mirovî. Xweşiya ruhê, bexteweriya ruhê. Em bêjinê ya Rabbî tu gunehên me hemiya bixefrînî, ya Rabbî tu me bi rojiyê me. bextewer key. Ya Rabbî tu wel me bikey em projê xwe bextewer bibîn. Ya Rabbî tu bi rehma xwe gel me bikey. Amîn amîn ya Rabbil alemîn. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.